Ev navendeke tendirustiya Kobanî ye ku malbatên bajêr xwe lê digirin piştî belavbûna hin nexweşiyên wekû xurê û zikçûnê, bi taybetî di nav zarokan de ku pizîşk dibêjin ew ji encamên dorpêçkirineke tund a bajêr e. Gorî milet derman kêm e û pir sinif hene ji dermanan kêm bûne û rê jî tune ku bimegê. Ji bo vî tiştî niha nexweşî zêde dibine, xaseten emradê hane madî, cerebe, emradê we ya niha em pê re dibên jehre yan jî iltihab mehde û emha we ewna jî niha zêde bibine. Bi îtîbar em tişt hene em pê re dibên hygienic standards tê de yanî tişt ne em bên taqîmî be, tişt ne bîî bin vana tê de xelel çêdibe dêlne ku nexweşî hîn zêde belav bibin. Ev nêzîkî du hefteyan e ku bajarê Kobanî rastî krîzeke mirovahî hatiye di encama dorpêçkirineke ku rûniştvanên wê dibêjin ew nizanin çima hîn berdewam e di demekê de ku rêkeftina Hêzên Sûriya Demokratîk HSD û Hikûmeta Demkî ya Sûriyê baş bi rê ve diçe. Rêkeftina di mabînê Hêza Sûriya Demokratîk û AYV û hikûmet demkî ve bi erênî darine serî. Lê mixabin heta niha milet dipirse yani ji bo çi ev dorpêçê li ser komên rabî çi re ranabe? Yani ji bo çi niha li Hesekê gor em dibîsin, gor agê ji me re tî rêkeftin dare serî. Bes heta niha heta vê kêlîkê dorpêç li ser Kobanê ranebe. Kobaniyên ku bajarê xwe wekû sembola şerê têkbirina DAIŞ'ê didin nasîn, dibêjin hejmara mezin a derbideran li wir û nebûna pêdiviyên jiyanê yên rojane rewşa bajêr pir xerab kiriye. Derdorê nîv milyonek mirov roja îro di bajarê Koban de jiyan dike, bê av e, bê nêt e, bê pêdeviyên jiyanê yên rojane ne, zarok bê şîr mane, di seqema zivistanê de sotenemî bi giştî li bajêr ber bi dawiyê diçe. Hejmareke mezin a xelkê Kobaniyê di nav de jî parêzer Abdullah Îmam ku li Elmanyayê dimîne, rasterast hikûmeta demkî ya Sûriyê bi vê dorpêçkirinê tawanbar dikin û dibêjin divê ew bi berpirsyariya xwe rabe û dorpêçkirinê bi dawî bîne. Ew grûpên çekdar ên ku hatine şer bikin, yanî ew xelkê wê deverê dorpêç dikine. Eva heye yanî em nikanin bêjin tune ye. Û ew grûpna jî bi ser deselavê pê ve girêdayî ne. Ew kesên ku çek rakirine û ew çekdarên li derdora wê deverê yanî girêdayî ne bi Wezareta Dîfa a Şamê re. Îcar ev berpirsiya Şamê ji vir de tê, berpirsiya yasayî ji vir de tê. Evna tabiî wê ne, îcar çi cerîmetên ku ev kesna bikin li ser wê tê hesibandin. Hêjayî gotinê ye ku hikûmeta demkî ya Sûriyê dibêje ti dorpêçkirinek ji bajêr re nîne û tenê balê dide ser cîbecîkirina rêkeftina di navbera wê û Hesedê de. Salih Demîcer, Dengê Amerîka.